Em bêtir em ê werin û eva xame ye û kes nikare nêzîk bî me. Kurdin ji hesin polat hatine. Em ti carî bernadin. Em ê pey xeta şehîdê xwe bin, pey xeta şervanê xwe bin. Ti carî jî em vê xetê ne bernadin. Îro av ava me ye, çemê me ye. Em hatine biparêzin, em ê parêzin. Heyanî dawî em ê parêzin. Bila ti kes nefikirê ku çavê me bişkînê. Em ew kelecan û heyecana di hundirê me de ew ew moralê me wê ti kes nikaribe bişkînê. Vîna me gelekî giran e, gelekî hember welatê me bilind e. Em ti carî bernadin. Em ê heyanî dawîn ber xwe bidin. Heyanî dawîn ber xwe bidin. Heya me em biqas milet gel tevayî Rojava hatin medama Tişrînê. Em narin. Em bi hezaran li vê derê ne. Hetanî ku Kurd bi ser nekeve em ji vir narin. Em kê li vir bin heta ku yek Kurd li Sûriyê hebe. Yek Kurd Rojava em kê bi ser kevin. Eger ya em ê tevayî Kurd gişkî em û dijmin ya em ê tev bixeriqin bifetisin di behrê de ya me tevê derkevine. Meseleyê ku em dev jê berdin em dev bernadin. Ne va tenê em hatine. Em bi hezaran Kurd di bin erdanê jî. Em bi hezaran vayê li hemberî şer li hemberî Tirkî sekîne. Em bernadin ser dê. Çi dibe bira bibe. Heger Kurd tevayî herê dîsa em ê ser xwe bisekin. Ji bo kereva xwe, ji bo enerjiya xwe, ji bo ava xwe, ji bo qesedê û tevayî Kurd gel. Ne ew ew top û teyar li me ser me bibarînê. Eger ew çawa bike em ti duwê bernadin. Bendava Tişrînê em bernadin. Em hezaran Kurd li vir hene. Bila nebe Kurd li vir.